Serî de îro me weke hemleyekê ji bo xwedîderketina li dibistanan bi navê Dibistana Me, Hunergeha Welat û çend saziyên dî bajarê Qamişlo weke Desteya Jîngehê li Cizîrê, Belediya Qamişlo, Desteya Perwerdê, her wisa komîngehên taxê û her wisa dayik û bavên zarokan yê xwendevanan, xwendekaran amade ne. Me xwest em îro li sê dibistana wekû hemleyekê dest pê bikin bi navê xwedîderketina li dibistana ji bo ku em bikaribin va dibistana aktîf bikin, zarokê me baş perwerde bibin. Dema ku zarokê me di dibistanê wan de serma hebe ya jî qirêjî hebe, nepaqijî be, em ê nikaribin perwerdeyeke saxlem bidin. Ji bo ku perwerdeke saxlem çêbibe, dibê hemî civak, hemî sazî, her kes bikaribe xwedî li dibistana derkeve, ji ber ku xwedîderketina li dibistana, xwedîderketina li perwerdeyeke baş e. Perwerdeyeke baş dibe sedema ku ev zarok sibeda li keda vî welatî, xelkê vî welatî, şehîdên vî welatî, xebatkarên vî welatî xwedî derkevin. Eger ev zarok baş perwerde nebin, pêşeroja me em nikan bêjin gelekî ronahî ye. Di heman demê de em dibînin ku rewşeke welê eger perwerde baş nebe rewşeke xeter heye. Em bi xwe rewşeke xeter dibînin. Perwer yanî perwerdeyeke lawaz nikare zaroka perwerdeyeke saxlem bide. Ev hemleya me armanca wê ev e, ji paqijkirinê bigire û heta aliyên dî yê dibistana bi hemû awayên wê divê werin saxlemkirin, werin avakirin û ev hemle yê dest pê bike, gelekî dirêj bibe, gelek saziyê dî wê dest pê bikin ê yê berdewam bikin, bûyî bigihîje giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê, em bikaribin dibistaneke saxlem, perwerdeyeke saxlem, Avakirina nifşekî saxlem ji bo dema pêş, ji bo xwedîderketina li keda vî welatî û em hêvîdar in ku her kes xwe di ber vê hemleyê de berpirsyar bibîne, di serî de hunermend, rewşenbîr, kesên ku zanyarê vî welatî ne û kedkarên vî welatî ne xwedî derkevin, em bi hev re destê xwe bidin hev. û xwedî li welatê xwe derkevin, paqijkirina welatê xwe, perwerdekirina welatê xwe, terbiya zarokên welatê xwe bi awayekî saxlem û ji bo her kesî serkeftin, ji bo hemî kesê ku hatî jî destê wan sax bin, em ê bi hev re hemleyeke baş û serkeftî dest pê bikin. Bijî ji we hemiya re.